Belê bînaran êdî siyaset ev heye henî ev e zanyariyeke haşa negere pêwîst e cara bête gotin li 2003 Amerîka hat bêguman Îraq ji dirindetirîn hukmê diktatoriyetê rizgar kir. Ku wî demî aliyê herî tepeser bêguman deverên Şîeyan başûrê Îraqê bû. Amerîka 5000 serbazên xwe kirine qurbanî bi trilyonan dolar nek milyaran trilyonan dolar sarf kirin. Êdî niha jî Amerîka li Îraqê weke dagîrker tê hesibandin êrişî grûpên wan navendên wan ên serbazî têne kirin. Li Çîna li Îraqê ew eqliyet heba li piştî 2003 weke Korya Başûr, weke Yabanê, weke Vietnamê, weke gelek welatên Ewropa bo nimûne îstîfade li hebûna Amerîka wergirba li merîfe û teknolojî û eqliyet û bîrkirin û bîrdûza Amerîka wergirba welatê xwe di warê zanistî û merîfî da pêş xistiba emniyet heba sîstem û proseseke demokrasiyê bi hempa heba Îraq bi vî awayî derbas nebû lê berê xwe bike li ser erdê çi rû dide. Mihemed Amir Dêrşewî çavdêrê siyasî ew li Duhokê gel me ye. Kak Mihemed dema te baş be. Gelo eger Amerîka neba li 2003 Îraq azad kirba da ew ê niha ser hukmê bin ev grûpên çekdarên firealî di hebûna wan hebît. Eger Amerîka Îraq azad nekirba da roj bi vî awayî bît. Eger Amerîka jî neba wextê Daeş hatî tewazina hêzê dihête guhartin gelo ku metirsî ser Bexda hebû. Bû vê gavê bi vî awayî ye. Amerîka bi dagîrkertê hesibandin berdewam hêrişî ser baregehên wan têne kirin ku meşq û rahênanê bi artişa Îraqê dikin. Silav û îhtiram kekê hekar bo te bû bînerê te jî. Yanî heqîqetê çarçovê van çar pênc pirsiyarê te de divêt ez babetî rojanê ev ev rojana me ya evro ve girêdim. Li dumahiyê dê bo mirovê xwe bi xwe derkevitin aya evêt hewl din berjewendiyêt navdewletî li Iraqê berjewendiyêt navdewletî bidin. Ew rêkeftinê dewleta Iraqê li ser astê navdewletî hey bi rehend ve wernegirin, çi ve wernegirin, erê evana çi ji Iraqê bi xwe divêtin. Zanî çawa kekê hekar? Şerek mezin wê rojhelata naverast hey. Ji bilî rehendê tu yê siyasî û eskerî ev şerê henê wê bî şerekê raya giştiya cîhanî jî çunke medenî sivîl tên kuştinê. Yanî ji rexekê ve layenekê ji her du layana pêşwext plan wê deyna dî tunelê dibirîn bin bin erz û eyalê xelkê bin malê xelkê bin mizgefta bin bin xestexana kargehê çekî wê li bin xesta û bin bin malê xelkê ava kirîn. Ji rexê dîtirê ve jî ku dewleta İsraîlê ye gelek bêrehmane wê xelkê dikuje. Wate xelkê medenî wê bî qurbaniya vî şerî. Ji ber hindê ev şerê henê wê bî pirseka raya giştiya cîhanî. Lewan jî ji ber ku dinya taqeta arîşeheka dî pirseka dîtirê ya ya navdewletî nake. Hemî layen Mihemed babetê me fokusayê zêdetir me ser Iraqê Iraqê em ji şerê Xeze dûr kevîn. Tu zanî jî şerê Xeze bara pitirê welatên gel û bû serên Camia Erebî heta vê gavê civînek encam nedaye civîneke konkrêtî encam nedaye. Yanî em behsê Iraqê dikin bû berdewam Amerîka tê armanckirin ji aliyê hinde grûpên çekdar ve demekê de Amerîka li ser daxwaza hikûmeta Iraqê li vir e. Hikûmeta Iraqê piştevaniya hebûna Amerîka dike. Ev hemû ber elayiye şêwazê teamulkirinê de teqîn û peqînê de çawa dibînî gelo em behsê vê dikin. Zanî çawa nîv nîv deqîqê te bêhna xwe fireh kir ba da gelek baş bitin. Dinya hemiyê bêjin ev şere berfireh nebitin. Çi Amerîka bitin, belê belê. Çi Amerîka bit, çi Fransa bit, çi dewletê deverê bin, Misir bitin, Qeter bitin, Urdun bitin. Tenanet ev dewletê ku dibêjin xwe miqaweme berê bergiriyê ku Cumhuriya İslamî ye, Hizbullah e, Sûriye ev ê henê jî hemî wê daxwaz dikin ku ev şerê henê berfireh nebit. Tenha hindek grûp li Iraqê nebin û ev grûpê tenê serib kê ve ne, serib vî bereyî ve ne ev berê dibêjit xwe berê berê miqawemê. Ev grûpê tenê ne berjewendiyê navdewletî sefa diplomasiyeta navdewletî li Iraqê bombaran dikin. Wate birayê min ev lêdana Amerîka te zanî ev lêdana carê Amerîka tenê jî nîne zanî wek te kerem kirî hêzê navdewletî ne Iraqê ji zulma Saddamî xilas kirî Iraqê ji Daeş Daeş xilas kirî erê babo xêr e ev e kî ye divêt. Ev welatê xwe diparêzit. Hizbullah dibêjit em şerî berfireh nakîn. Sûriya dibêjit em şerî berfireh nakîn. Îran dibêjit em şerî berfireh nakîn. Di halekê de ew grûpê ser bi Hizbullah ve li Iraqê, ser bi Sûrî ve li Iraqê, ser bi Cumhuriya Îslamî ve etbahê Welî Feqîh li Iraqê ew in hewl didin vê ewîdiyê wekî dibêjitin vî şerî bikêşin nav Iraqê û Iraqê bikêşin nav şerekê navdewletî. Wate ev e heqîqet ecendeyeke Berî her tiştekê carê di berjewendiya Iraqê de nîne. Di berjendiya Iraqê de nîne wezîr xariciyê dewletekê bêtin Iraqê êlekê gulenebir bikit ber xwe ku peyamekê bigehîne ey şerîkatê aboriyê navdewletî, ey diplomasiyê navdewletî. Iraq dewleteka emîn nîne, parê xwe ji wê dirê vekêşin, diplomasiyê xwe ji wê dirê vekêşin. Yanî di vê çarçova henê de heqîqet tenanet xwe seredana berêz Şeyah Sudanî bû berêz Barzanî û hevrêya Kurdistanê ez ê di wê çarçovê de dixwînim ne tenha layenê Kurdî ye we layenê babêjim Sunî ye hez nakin Iraq bisojit. Belê ev pêşhatên henûkeyî ku hene, ev tesîda li deverê ku heye, gelo Iraq çawa vê rewşê îdare diket? Hatina Mihemed Şîa Sudanî ji seredana nişkeyî bo Hewlêrê civîn digel Serok Barzanî û hevdem civîna wî digel Serok Barzanî Serokê Herêmê û Serokê Hikûmetê jî tê de beşdar bûn. Piştî civînê xwe yekser bo Bexda firî be. Kewate gelo di vê tewqîtê de hatina Mihemed Şîa Sudanî tu zanî hemû deman ku Îraq gelek jê berteng dibît bêguman rêya wan pîrmam e. Kewate di vê tewqîtê de ev seredana Sudanî bo çi mebest bûye gelo? Aya di çarçovê van guhartinên dramatîkî de ye ku li deverê hene? Kekê Hekar, Guh bide min. Boçûna min de seredana Şeyah Sûdanî du hokarê dixwe hebîne. Hokarê êkê evê evê min nûke bo te gotî hindek layenê heyn divên Iraqê bêxin nav şerekê de ne tê û ne jê. Metirsî wê ketî tenanet dilê şîeyê Iraqî de jî. Layenê hêzit Iraqê de ku hewlit ditin û nevêtin Iraq bikevit nav agirî de berêz Barzaniye hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Lewa jî nêzîkbînit navbeyna van her du layana de, raguherînit navbeyna van her dika de. Ev ê te jî zanî yê wekî Şeyah Sûdanî yê nav Iraqiya de heyn mesleheta Iraqê bo wana muhîm bit, ekîd dê ê seredana Hevlêrê. Du, Şeyah Sûdanî Beramicekê xwe yê wezariyê hey. Ji encamê rêkeftineka siyasî da ku dirêj nekim. Ev beramicê henê wê birî perlemanî. Perlemanî dengê li ser dayî. Şeyah Sûdanî divê projeyê xwe hikûmeta xwe cêbecê bikitin. Beşek ji wî projeyî jî sifirkirina arîşa ye wekî dibêje tesfîr el meşakil me'a eqlîm Kurdistan wekû ew bi erebî dibêjtê ana wî bi devê xwe gotî. Layenekê hey nahêlit Şeyah Sûdanî bernamê xwe cêbecê biket. Ev layenê nehêlit Şeyah Sûdanî bernamê xwe cêbecê biket, arîşan gel Herêma Kurdistanê sifir biket, heman ew layene ew ê Iraqê berev wî xala êkê vedibit ewa min bûde gotî Iraqê berev şerekê vedbitit gel hulefaa, Iraqê berev şerekê vedbitit nav dinyayê, Iraqê dikit dewleteka bêdestelata giştî. Çekê destê hindek ev grûpê tenê çekdar in, nahêlin Şeyah Sûdanî beramicê xwe cêbecê biketin. Beşekê cêbecêkirina beramicê Şeyah Sûdanî ew soza wî ya digel partiye, digel layenê Kurd ye ku îtir miletê Kurd birsî nekin. Yanî tu zanî çawa zemanê dewletê ku iqûba darayî destê destî de bit nemaye. Ev e zemanê dewletê Derebega bîn, zemanê dewletê tu wextê hakima xwe pîroz dizanî, erd û xelkê erdê û nanê xelkê bo xwe hesab dikir ji ber hindî bê uqûbê dikir. Em ê li serdemeka nî de dewletekê hej encamê hebîna arîşeya ev arîşê tenê jî çiko wê dewletê yasa nedeynayne. Yasa neftê nedeynaye. Serjimêrî nekiriye, rêja Herêma Kurdistanê di bo cê de diyar nîne. Xilafat di navbeyna du hikûmeta de çêdibin, hikûmeta Hevlêrê û hikûmeta Bexda ser destelatê. Çunke qanûn nîne. Ew dê çi kitin? Dê xelkekê pirsî kitin. Kak Mihemed, ewa te gotî ev e pirsgirêkên 20 salan e di navbeyna Hewlêrê û Bexda de hene. Tu zanî ev pirsgirêke gelek cara me behs kiriye. Ev pirsgirêke rêkarên destûrî, yasayî, rêkeftinên siyasî bi vê hikûmetê jî vebe û bi piştevaniya Kurdan ev hikûmetên Bexda hatine dirustkirin. Tu zanî. Se'abtirîn û dijwartirîn qonax qonaxa pêkînana hikûmetan bûne li Iraqê. Ew girêka kore ji aliyê Serok Barzanî û Hewlêrê ve hate vekirin. Ev e tecrûbe hene, zanyariyet heqîqet in ev e. Kewate di çarçovê vê rewşa tas'îtiya niha weke tu dibînî berjewendiyên Amerîka têne hingavtin. Amerîka xwedan nifûs û berjewendge li Iraqê. Qasa Iraqê kirî lewê destê Amerîka daye tu dizanî. Fermû dolarî çi bi serê bazarê Iraqê û dînarê wê çend parîşan kir. Kewate gelo ma heta heta Amerîka dê wisa destewestan bibînît? Tu dibînî ku dê karvedanên yên cidîtir hebin, rewş dê xirabtir bît? Rehmet dey babê te kake kar ha eva te kerem kirî ew bi xwe nîşanek e ev grûpêt xudan çekêt çekê berellay carê mesela kurda ji bîr bike Iraqê bi xwe bi wana giring nîne projeyeke ne bo xizmeta Iraqê û eve ye evêt wekî Şeyah Sûdanî tirsînetên ji van grûpa. Evêt ku Iraq bi wana xem, evêt ku seqamgîrî û aramiya mentaqê bi wana xem, baş wê dibînin karê van van çekdarêt berella, evêt ku dibêjin serokwezîra dê pêl divna te kîn, dê pêl serê te kîn, nahêlin serokwezîr projê xwe babêjitin cêbecê bikitin, serokwezîrek dîtirê rêkeftineka resmî encam biditin, nahêlin ew serokwezîre Rêkeftina xwe meqseda min serokwezîrê berê noke ye û rêkeftina Şingarê ye. Serokwezîrek li ber çavê wî tifekê rakin xelkê xwepêşander wekû berxa bêrehmane ser ser cada dikujin. Serokwezîrê dîtirê guhê xwe yanî dizanî çawa hêzekê di Iraqê de hey ev hêza henê êk yanî Wela awê ne bo Iraqê ye. Du, berje, carê Kurda ji bîr bike ha. Berjewendiya Iraqê bo wana, bo wana xem nîne. Ev hêza henê ye, nahêlit serokwezîrê nûke jî projeyê xwe, ew tiştê ku li ber, li perlemanî derketî, hemî hizba babêjên elasas wê, wê îmza kirî, we'dê dayîne piştevaniya wî bikin di perlemanî û hikûmetê de. Ev hêzê di henê. Eve ne, wekî dibêjitin berjewendiya Iraqê bona xem. Ew xala te gotî yekemîn xal e. Belê. Parê Iraqê ji encamê ku babêjin dagîrkirin ya azadkirina Iraqê di rayê ciyawazê heyn ha da Iraqê parêzitin, Iraq dewletek deyndar biye, parêt wê şerîkat wê parêt neftê ji Iraqê netirsin, aliyetek peyda kirin, Iraq nefta xwe firotişe, dolarê wan, dolarê nefta Iraqê biçit banka Federala Emrîkî û Banka Federala Emrîkî vî dolarî bitê. Wate Emrîkaya tişêt telaibê abûra Iraqê biket. Wextê Iraqî yan jî dewleta Iraqê neşêt van hêzê tenê berella kontrol biket. Zerarmend kî ye? Zerarmend zanî çawa her kesekê ku Dînarê şûl bi dînarê Iraqê diket ez xilas bim yan jî mûçeyê xwe bi dînarê Iraqê werdigirit bihayê vî dînarî wextê dikevit wate Iraqî hemî mitezererin û lewan jî ev ê Iraq bi wana xem weko weko Şeyah Sûdanî penaha wana Serok Barzanî ye penaha wana wana Herêma Kurdistan çunke Herêma Kurdistanê siyaseta wê ya êkê ye. Serok Barzanî ye, siyaseta wî ya êkê carê peydakirina seqamgîriyê û êminahiyê ye. Iraq pêwîstî bi seqamgîriyê û êminahiyê ye. Iraq pêwîstî wan layena ye yê wekû Partî Demokratî Kurdistan wekû Serok Barzanî. Belê, gelek spas birêz Mihemed Amer Dêrşewî, çavdêrê siyasî li Duhokê. Gelek spas, rojeke xweş xwe. Îro cum'e ye jî ez bawer im keşhewayê Duhokê gelekî xweş e. Bi hêviya demên xweş bû te.